Navê min Kamla Temêm ji Mêrga Mîran e. Destpêkê de jî em dostê herekê ewelê destpêka şoreşê em dostê vê herekê bûn û qempa PKK'ê yekemîn em bûn û heta em ez niha çûme li Girkê Legê me jî ez seziya malbatê şehîda me û ez serokkomîna aîlê şehîda me û em vê tecrîda ser serokatî şermezar dikin û em Erdogan şermezar dikin û dibêje ez tecrîdê ser serokatiyê dirakim em xwe ne rast dibêjê. Çiqa em ê kevine çalakiya û em ê kevine meşa û em ê wê bêjê min rakiriye bes ne rast e. Hê jî heta li an jî tecrîd ser serokatî heye. Heger tecrîd ser serokatî rakiriye wê serokatî pêş meke. Wê bêje vaye wê derkeve wê ênê hepseke cihê dîmqratiyê cihê insanetiyê. Ne hepseke di nîvê behrê de ye û her tecrîd û her nahêlê serokatî bidê xwe û nahêlê serokatî nefesê bistênê û xeberê wî na ji me qut dike û xeberê me wî jev qut dike û nahêlê milet agahiyê wî bigihina milet. Ev tiştekî ne baş e û dewleta Tirkî ti car jî edaletê nameşênê. Niha jî dibêje mentiqê aminî bidine min yanî baweriyê me heta li an jî pê nayê. Em wextê ku baweriyê me pê were miletê me em şer naxwazin, em ne şer dixwazin. Em ne herbê dixwazin, em ne insana bikujin em dixwazin. Em naxwazin. Em naxwazin ev tişta hanê di nav me de çêbibî. Em naxwazin miletê me bê kuştin, em naxwazin xortê me bên kuştin, em naxwazin keçê me bên kuştin. Em em dixwazin cihekî amin hebê. Em dixwazin cihekî amin ne ne bi ser me de werî, ne bi ser welatê me de werî. Neqeba welatê xwe de û neqeba welatê me de tiştekî xweş bikê û insanetî bikê. Heger rast e demokratî, insaniye Rosya dixwazê, Amerîka dixwazê, Amerîka û Rosya jî wê insanetiyê meşên. Heger cihê demokratiyê wê demokratiyê ji me re meşên. Em e demokratiyê nakin. Heta tên ser baz kirî firotinê ser welatê me dikin. Yekê firoşê yekî yê diyê bêjê ev e, yê diyê bêjê ez ê firoş me te wê mesalihê xwe bi me dine meşandin. Û heta li an jî hê xebereke xêrê û xweş neda li me. Ne Amerîka ne Rûsya û ji xwe Tirk dijmin e. Erdogan dibêje ji xwe ez ê însanê Kurd bigirim, ez ê xwînayî bixwim, ez ê wî bikujim. Naxwaze em pêş bikevin û naxwaze ti carê jî miletê Kurd bi ser bikeve. Em însanekî dibêje nuqteke Kurd lê heye dibêje ez ê wê bavêjim wê dê ez ê wê dê tune bikim. Eme çê nabê. Çê nabê bavêjî yê dê yanî. Ne dewleta wî ye û ne ji heqê wî ye destê xwe dirêjî dewletê me jî bike. Û Erdogan însanekî ne adil e û însanekî demokratî cem nîne û însanekî mafê însana cem nîne û çiqa însanê bijî ev însan taze ye ew însan xelet e. Û em dixwazin serkeftin ji miletê Kurd tevayî re. Em heta piştî serokatî hate girtin jî em ketine greva birçîbûnê de. Me kon Dêrikê danî em hingî heta ku hem dikevine grevê birçîbûnê em dikevine meşa em dikevine çalakiya ev cilê min jî min demê serokatî hat girtin de min cilê reş wergirtin û heta heta an jî ez cilê reş li xwe dikim û heta serokê me neyê rizgarkirin û xebereke agahiyeke xweş jê negihê me em ti car jî dilê me rehet nabe û em mirteh nebin û em naxwazin tecrîd ser serokê me.